Şev baş birakê emperyalist. Çavê te maç kare. Êvara we bixêr. Xwişk û birayên hêja ez hêvî kim dengê me baş bê û xweş bê. Berî her tiştî em ê vîdeokê pêşî deynin serê. Biraderê me em hêvî kin hûn li dengê Bavê Çîço li war Bavê Bavê Çîço cewerûn werûn behrin bêna ji bona Pêşmergê roj çi bêjê. Em ê ji xwe re di bere çixarakê jî vexwin û em ê li Bavê Çîço bihesin heta ku kevê me Bavê Çîço çi bêjê çend gotin. Rast e Bavê Çîço carna em di wî tişkî ewî rajinê henekoyî rajinê yan henek em rajin gotinê wî. Lê di vê derê de gotinî gelkî maqûl dikê bi rastî jî. Çend deqa lê bihesin ji bona xatirê we do şolê çar deqa çar deqo nîva ya. Hesa Bavê Çîço bike. Kerem ke. We hara wan jina nîne, nebêjin em pêşmerge ne. Pêşmerge pêşmerge ye, hîn paşmerge ne. Ev ê hîn bêjin em pêşmerge Rojava ne, hîn ne pêşmerge ne, hîn paşmerge ne. Hîn diyar bî, hîn paşmerge ne. Ew nanê hîn xwîn yê ser soriyê ye. Ew meaşê hîn stên yê ser soriyê ye. Heqû tu kê Kurdê Rojava nayê, tu kê Kurdê Başûr jî nayê. Meseleyê ku Kurdî dibêjin heke tu benkê soroşîn bay tu da derê himbana xwe vebî. Ez ne pkk me we ne HPK me we ne pêşmerge me û ez ne ji çi hizban im. Ez Ebû Çîçoyê Kurdî me. Her Kurdek xwînê ji tira Kurdekê bide her cihekê lê be tu xwînê ji tira bide. Her bijî bavê Çîço. Ew Erdogana te dikuje nabêje tu pkk yan tu pêşmerge tu HPK bi sera loxetê me qewmiyeta me me dikujit. Gelek eyb û şerm e bo we. Heke hîn zelam bûn we ar û namîs heba we îhana pkk nedikir we îhana HPK nedikir we nedigot bin elemê tirka ve hîn bêjin pkk îrhabî ye. Û me hemû mişkîle gel hizbayê tên, hemî hizba gelekê tên, bes ne bo dijminî, ne bo dijminî. Çi qas Pêşmerge Rojava û pkk dijminê ku dibin, tişteka normal e, em Kurd în, dê her rojekê pêk ên. Bira bira ye. Bes keyfa min nayê bo dijmin. Ha. Wa ne çû hizba jî bin. Min nevet Pkk jî pêşmerge Rojava bikujit. Min nevet tu Kurd Kurdî bikujit. Xwe her xusaretî ye. Kurd birayê bikujit her xusaret e. Her xusaret e. Feyde pê nîne. Bes heker pêşmerge Rojava benkê sor û şîn ban da derê hin bana xwe ve bin. Her bijî. Net hat Erbîlê nanê ser Sûriyê bixwin. Saet xweş. Meaşê ser Sûriyê bistînin. Ew meaşê ser Sûriyê ye. Em diyar bîn. Me xwe diyar kir. Me xwe diyar kir hîn cehşit Erdoganî derketin. Hîn diyar bîn. Eyvallah. Cehşit maçina. Her Kurdek bijî dilê wî ji min nemîne. Ez wextê wek Kurdek Ez gel hemî hizban im û ez rastî jî dibêjim edl min nevê tu kurd li tu welateke min kuştine. Ere wela. Yê dijminatiya kurdan bike dê dijina wî bin. Kî bin? Kurd kurdî bikujin. Ere wela. Hizba xwe derketiye dibêjin ene kes. Belê. Ene kes. Ene kes. Ere wela. Ene kes jin an mêr e ene kes cemaet. Qurbana jinê bê. Qurbana jinê bê ene kes e. Ene kes û ene kes serê we dê we derê xînê beqaş û laq li Kurdistan. Hîç jê we nema. Her bijî. Hîn ne pêşmerge ne. Nabin Hîn ne pêşmerge ne. Ne bêjin pêşmerge. Hîn paşmerge ne. Paşmerge ne. Hîn paşmerge ne. Hîn Şiyaz Beşar Çanê rihê min. Ha ku hîn pêşmerge bûn hîn der welatê xwe bin. Hîn belkî soreşîn bin hîn der tenê hin bana xwe ve bin. Her bijî bavê Çîço. Erdoganî bi werî wekî Erdoganî xwe. Wekî Erdoganî xwe. Wellahî ez ê wî westiyar bim. Vî gel bi hemî maye ne kesî. Ma mîlad ne ne heta vê derecê keyfa we bêt Kurd li Efrînê bêt bêt kuştin. Zarok û jin û biçîk bên kuştin eneke puf ne'le li we û ecdadê we û şeref û kerametê we. Eger bes we namîs û xîret heban keyfa we nedihat Kurdê me bêt bêt şehîd kirin li Efrînê puf edepsiz edepsiz enekes. Min qîz kum. Meş'îcetiyê goranê nexweş bî û eneke jî ketî ser. Ya rêz û silav bo ji bo. Qurbana goranê bê. Ma xwezî o goranê ba te dest de bû çi çozanê. Belê xwişk û birayên hêja êvara we bi xêr birakê we Qehreman Êzîdî dîsa bi civata we re ê ji we re çend gotina bêje ez hêvî kim hûn aboniyên bikin birayê min ê ku nû tên ser sefheyê li cem xwe parve bikin taylin bikin şêr bikin birayê min ta em zêde bibin ta milet zêde bibe ta em çêtir zanibin biştexilin û em zanibin bi hev re bidin û bistînin ez hêvî kim dengê min xweş tê we birayê delal. Ez bawer kim dengê min xweş tê wa. Em ê telefonê jî niha bitefînin ta ti kes li telefonê nedê. Ê reqema telefonê jî li ser e. Ê got bixwazê bi me re biştexlê. Tevlî me bibê birayê min. Ê bes WhatsApp tenê çêdibê. Di rêya WhatsAppê de hûn karin tevayî me bibin. Em li hev bihesin. Îro mijara me jî pêşmergê roj in. Wek ku we tev da dît beriya di sê roja Birêz Aldar Xelîl jê pirsîn got çima ew nahêlin pêşmergê roj derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Got birayê min ev ne pêşmerge ne, ev murtezîqa ne, murtezîqa ta kurdê me yî bakur fêm bikin yanî xaîn, yanî ajan, yanî qorocî ji xelkê re kar dikin. Me dît gelek rûpelê civakî hatin dagirtin û her yekê rabû xwe kir betlê Facebooka û betlê Twittera û betlê Instagrama û ya vanên zaroka û TikToka bê ma çi ye. Her yekê rabû layfik û vîdeok bela kir û her yekê rabû zimanê xwe dirêj kir ez nizanim wek çi birayê min û rabûn pelpela devê wan û digotin çilo tu bêjê pêşmergê Rojava ne pêşmerge ne. Tu bêjê wan murtezîqa, tu bêjê wan xayîn, tu bêjê wan cehş. Birayê min, mana xiyanetê çi ye? Wexta ku tu çûyî tu bi destê dijminê xwe hatî perwerdekirin. Wexta ku tu çûyî te şerê birayê xwe kir bi gotinê dijminê xwe. Wexta ku tu ketî xizmeta dijminê xwe. Wexta ku sîlahê te û cerg û bergê te ji cem dijminê te hatin. Wexta ku qoral û qanûnê ku ji te re hatine avakirin û hatine danîn. Yan jî tiştê ku ji te re got tê gotin û ji te re dibêjin te şînin wek tajiya te şînin ku derê tu li dûv xebera wan diçî. Gelo ne xiyanet e? Tu rabê tu şerê birayê xwe bikê gelo ne xiyanet e ji bona dijmin û gotina dijmin? Tu li ser destê dijmin were perwerdekirin ne xiyanet e gelî xwişk û birayên hêja? Wexta ku em dibêjin pêşmergê roj, pêşmergê roj bi kî ve girêdaya? Pêşmergê roj girêdaya bi ene kesê ve. Ene kesê temsîliya wan dikê û ene kesê jî parçek ji parçê îtîlafê ye û bi devê xwe bêjin. Muarada Sûrî, Îtîlafa Sûrî ku dibêjin em li dijî Kurda û li dijî Beşar el Esed radibin. Got Efrînê de şerê Kurda kirin, ene kesê bi devê xwe got ku pêşmergê me yî roj yan jî fesailê me di nav de ne, fesailê pêşmergê roj di nav îtîlafê de ne û bi destê Erdogan girtine û şerê Efrînê dikin. Gelo ev ne xiyanet e birayê min? Temsîliya wan ene kesê dike û ene kesê jî temsîliya ene kesê jî Erdogan dike. Û berlemanê wan yan jî şêwirmendê wan ez karim bêjim şêwirmendê wan jî Başûrê Kurdistanê jî dike û Başûrê Kurdistanê jî hikûmeta Başûrê Kurdistanê wek tajiyê Erdogan e birayê delal. Xiyanetî em çi bêjin? Wexta ku barîn perçe perçe kirin ew keçika ma Kurd ewa pîroz Got dilê wê êşeha li ser Şingalê çû tevayî refê şervan nabû, barîn parçe parçe kirin. Etbaê Enekesê diçin li ser gora qatilê Kurda û Fatîhê ji wan re dixwînin birayê delal xwîşkê hêja. Heger ev Kurd bûna û heger xwîna Kurdatiyê ba re hebûa û heger rast e bi şeref û namûs bûna û lîçik keramet di serê wan de hebûa ê kûçikê devê deriyê xwe bûna ne kûçikê devê deriyê xelkê bûna ji welatê xwe re şer bikira. Welatê min çi dixwaze ez ê ji welatê xwe re bikim. Di bin çi alê de bê, alik kesk bê, alik sor bê, alik şîn bê, alik zer bê ji min re ne derd û ne xem e. Ez ê li pişta welatê xwe bim. Ez nahêlim şeref û namûsa welatê min bikeve bin linga. Te dît wexta ku li Efrînê şerê YPG'ê kirin bi de wewa hatin ser televîzyona destê xwe li sênga xwe dan digoha niha YPG û YPJ ji Efrînê derkeve ku hûn ê bibînin ê Efrînê çiqasî xweş bikin. Qurbana çavê we yek deqê nikarîbûn şeref û namûsa Kurda biparêzin. Raştin beyreqa eqlîmê Kurdistanê û hatin beyreqa wan li nav serê wan dan, li nav wechê wan dan û qeleandin. Piştî çar pênc roja derketin û heyra biryar ne destê me de ji destê me derketiya. Gelo ku Rojava biketa destê van saqit û faşilê halo, çê bi serê Rojava û miletê Rojava bihata û şeref û keramet û namûsa miletê Rojavayê li kudê bisekiniya wekî nikarin deqaqê deqakê şerefa Efrînê biparêzin û nikarin dar kejdarê zeytûnê Efrîniya biparêzin xwişk û birayên hêja. Ka hûn ji em xwe biryarê bidin. Gava govan avêtî heta niha jî ji destpêka şoreşê û heta niha tim û daîm xiyanetiya li dijî şoreşa Rojavaya elmuhim got derdê wan şoreşa Rojava were xistin yan şoreşa Rojava hilweşî. Ew bi devê xwe bêjin avê divê em vê şoreşê hilweşînin. Hekte hilweşan ka bedîlê vê şoreşê kê ya? Ya Îbrahîm Tiro? Ya Fuad Elîko? Ya Hekîm Beşar? Kî ne? Ûn in, xwediyê girêfata ne ku bi şev û ro li Enqera rûniştîne di hotêla de û Stenbolê. Bi şev û ro ku heşe di nava qehpexana de ne û di bîrexana de ne xwin û vedixwin li ser xwîna miletê Kurd. Lê ew Kurdê ku didê dûv wan ji wan saqitir û ji wan pîstir e birayê delal. Hek ji wan ne saqit û pîstir bûwa û faşiltir bûwa. Nagiha wan yan jî li dû wan nakir ewewt. Ev însanê ku dikin ewewt li ser van malperê civakî yan jî ser televîzyona diştexilin li dijî îdara zatî van dev ji şeref û keramet û namûsa xwe berdaya, van dev ji dayîk û bavê xwe berdaya, van dev ji xwîşk û birayê xwe berdaya, van dev ji mala xwe berdaya ew xaniyê ku tê de mezin bûyîn dev jê berdana, dev ji welatê xwe berdane hatine va dera her yekê ji min re ê sefhakê çêkê û rûpelkî vekê û bi şev û ro dev bavêjin. Şoreşa Rojava. Wan rojkê jî şerê DAIŞ nekiriya bi gotinê xwe û bi ştegaliyê xwe. Ji xwe şikir ji Xwedê ti sîlahê ji destê wan nayê ne ê sîlahên ku karibin berevaniyê ji xwe re jî bikin ne ji welatê xwe re. Heger ji destê wan bihata wan zû de niha mala gelek Kurdan li wê derê xera bikira xwişk û birayên hêja. Bi şev û ro e'lanam, e'lama wan yan jî sehafa wan yan jî gotinê wan li dijî şoreşa Rojava şer dikin. Wan ti cara heta niha carkê jî bi yek nuqteyê jî wesfê şoreşa Rojava nedaya û gelik ditên û gelik baz didin û gelik winda dibin û kûçik nîde heşayî bi qurbana kûçika bin tajînî din tên li dewsa wan dînin eynî wê meselê wê ştegaliyê dibêjin. Ka Can Dost bi kuv çû? Ka Siyamed Haco bi kuv çû? Ka Menal Hesko Keçelo kanî? Ê rabin ji min re maqalkê binivîsin û bi şev ro rabin ji xeynî gotinê sexîf û vala û pîs li ser şoreşa Rojava nadeynin. Birayê delal, xwişkê hêja. Nedin dû van kesa. Vê şoreşa ku 20,000 cangorî ji bona axa xwe welatê xwe dane. Vê şoreşa ku heqasî berevanî ji welatê xwe kiriye û şeref û namûsa welatê xwe parastiye, ku dinya û alem serê wan ji mêranî û mêrxasî û qehremaniya wan hat sekinî, niha ev hatine bi şev û ro şerê vê şoreşê dikin. Gelo ev ne xayîn in? Pêşmerge Rojava zarokê kê ne? Ne zarokê Rojava ne. Gelo çima ne Rojava ne, çima li cem Berzanî ne? Gelo çima ne Rojava tên perwerdekirin, çima li ser destê dewleta Tirk tên perwerdekirin? Birayê delal. Hurmeta min wekî roja min di vîdyoya xwe de gotî, ji wan çend pêşmerga re heye, ew ê bi navê Pêşmergê Roj got telefonê didin min û di telefonê de digirîn. Qurbana çavê wan. Digirînin telefonê de. Abê min nema zan çilo ku nemrin me karin xwe xelas bikin. Son dixwin. Abê jin me venema. Abê keçi me veneman. Abêk jina kujanî ji me bikeve ber wan jinê me bernadin birayê delal. Yanî hê jî însan in hene, însan in ji Xwedê re ne lazim ez karim bêjim wan gewad, qondera, bêexlaq, bêterbiyet hê jî yê wer nêbê pêşmergê roj. Pêşmergê roj jî nêza mirin law. Pêşmergê roj li wê derê çûne li wê derê xulamtiyê dikin ji hikûmeta Iqlîmê Kurdistanê re. Û ew kurdê ku digotin em nehcê Berzanî ne û ê ku ne pêşmergê roj ne. Çûne li wê derê kar û barê kurd gelek kurdê me yê Iraqê xera kirine. Çûne bi nîvê heq ji xelkê re dişixulin se'ra şixul anîne nîvê heq birayê min. Kurdê wê derê nema karin ji xwe re biîşin, nema karin karkî bikin. Û li wê derê jî navê wan bûye Sûrî. Ne kurdê Sûrî jî bûye Sûrî birayê delal. Ji zaroka bigire kuştin heta bigihê mezina kuştin. Keçik li wê dê tên tecawizkirin keçikê kurdê Rojava pêşmergê roj çima wan naparêzin bi kêmasiyê me li iqlîmê Kurdistanê. Malbatin jê bi komple bi destê wan nê wê derê tên kuştin bi navê qaşo pêşmergê Berzanî tên kuştin komple tên kuştin li darî çavê xelkê û dinyayê û alemê. Rojkê nayên girtin, nakevin zindanê ka pêşmergê roj çima nabê serokê min Nêçîrvan Berzanî, birêz Mesûd Berzanî. Em nehcê te ne û em rêbaza te ne, em tajiyê te ne. Me hatiye xwe avêtiye bextê te, ne heta bi vê derecê jî bênamûsî birayê min. Yanî bênamûsî hidûd jê re heye qurbana çavê wan. Ew kurdê ku were ser telvîzyonê dinyayê û alemê bêjê bê divê şoreşa Rojava û sîlah ji ser qut bikin û damê ser qut bikin, arîkariyê ser qut bikin. Gelo tu çi ji van re bêjê? Ne xayîn û xwefiroşê welat in? Ne dijmin û neyarê Kurd û Kurdistanê ne birayê delal? Destê xwe deyn ser demîr û ojdanê xwe. Û min telefon li ser vê ewêdaniya li ser serê vîdeo re yekî ji bavê xwe bê, yekî go zilam bê. Ez nabêjim ber her kes werê ê go wek min diştexilin yan wek min dibêjin yan jî nerîna wan bi ya min re bê ber wer derbas bin. Na ez li wan kesa gerim ew kesê go go dibêjî ez ne bi nerîna te re. Ez ne wek wan tirsonik û bêzirav im. Go wexta go ez diçim ser malperê wan, ez ji wan re dinivîsim ez bê ka min derbas kin cih de min blok dikin. Yan jî bi gotinê çewt û vala tên. Yan jî bê ka bîra te dernakevê. Yan jî dibê birayê qehreman, tu însankî êzîdî, bahweriya te bahwerîk paqij e, hera bahweriya xwe bi dinyayê û alemê bid naskirin. Birayê min, ez serbilind im bi êzîdatiya xwe. Û gelek spas ji bona navê Xwedê û Tawisî Melek Gozdav me Êzîdî. Lê mafkî min jî di wî welatî de heye ew axa axa min e jî ji heqê min ez xwe bavêjim nav heqî ye û neheqî ye û ez bêjim ev heqî ye û ev neheqî ye. Yanî ez Êzîdî me xelas ez neştexlim. Ez devê xwe venekim. Bi gotinê çewt û vala tên yekî. Ji ber ku tirsonekin ew zanin qehreman Êzîdî ye çi bersivê û çi cewabê bidê wan. Tiştek nema ku şoreşa Rojava heta niha ku ji bona miletê Kurd tiştê ku jê hat nekir. Efrîn çû ka pêşmerge Rojava. Serê Kaniyê çû ka pêşmerge Rojava. Rojava tar û mar bû pêşmergê Roj kanîn birayê min. Şeref û namûs li Efrînê tê firotin ka pêşmerge Roj. Berhe li Efrînê xelas kin. Kengî Efrîn xelas kirin û Efrîn ji destê dijmin û dagirkera derê xistin em ê bê birayê me. Xwedê van mêrxasî kir got tarîxa beşeriyetê de çi nabê. Ê rojkê ji bona Rojava şerek nekirina. Bi destê dewleta Erdogan tên perwerdekirin ji bona kê? Ê şerê kî bikin ji bona kê? Ê xwîna kî birjînin ji bona kê? Ê xwe di ber kê de bidin kuştin ji bona kê birayê min? Çima hûn ji van însanê çewt û vala çima hûn li hemberî wan ranabin û naştexlin? Çima hûn bersiva wan nadin? Ne bes ê hesandinê min, ê demîr û ojdan min. Demîr û ojdan jî heye qurbana çavê wan. Birakê Miho axa qurbana çavê te xebera neda. Ez qurban, ber ti kes xebera nedê. Em ê bi camêrî bi hev re biştexlin. Heger ew camêr bin û rasta gunike bi wan ve hebin û mêr bin, Hinî go ji ûn wan nas dikin, wan bînin birayê min, telefonê bidin bê Qehreman Êzîdî di lifê de pê re biştexlin. Ka vê go xwe kir Siqûr Berzanî û evê go xwe kir Rêbaza Mala Mistefa Berzanî. Ka ber bin ber hemiçik bên. Evê go dibêm ene kesê nekanîn. Evê go dibê em heva pişta pêşmergê roj in kanîn. Ber bênim Qehreman Êzîdî re bikevin ştexaliyê birayê min. Newêrin. Tu pera jî bidê wan newêrin. Tu nizam tu pûş bikê ku dera wan jî newêrin qurbana çavê da. Ji ber ku ev tirsonek in ceban in. Ev bazdayî ne revok in birayê min. Ev çûne ku derê van rûyê xwe reş kiriya. Heger şeref û namûsa miletê Kurd di destê wan de bimaya, Xwedê zanê niha şeref û namûsa miletê Kurd li Efrîqya derketa di ku re derketa. We dît pêşmergê esasî çilo Şingalê Bazan ê rismî. Vêca pêşmergê rost pêşmergê kopî ne birayê min. Ne nisxe eslî ye jî. Ev ê kî biparêzin? Ev ê bên Rojava biparêzin? Ê bên 20,000 cangorî karin 20,000 cangorî bidin di Rojava de bavê diya min? Nikarin. Însanê ku kêrî mala xwe newê, nikarê mala birayê xwe jî ava bikê, qurbana çavê we. Divê em demîr û ojdan û rastî bi hev re biştexlin. Însan destê xwe deyne ser bextê xwe. Zarokê we hene, birayê we hene, xwişkê we hene, malbatê we hene. Divê însan bi demîr û ojdan biştexlê. Însan ne xwe bê ojdan û bê keramet bikê. Însan ne xwe bê exlaq bikê. Exlaq, bêexlaqî heta bi derecakê. Goyekî çêlekayekî dizî. Go xelkê go filan kes diziya. Mesela kes ê jor bêjim. Go filan kes diziya, çûl devê deriyê wî teq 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 go heyra dinya û alema bê te çêleka min diziya. Go na min çêleka te nediziya. Ê got te nediziya got mê herin hakimê van her pênc gunda li filan gundiya were mê herin. Got çûn mîsal ê ji vî gundî herin gundê sisêya. Yanî gundê yek, di do, sisê. Ê ser gundkê re biqevêzin ê herin wî gundê di. Got çûn ji wî gundî çûn gihan wî gundê di ê yekê. Got sê însan sênîkê wan li ber wan in û lep û lep û lep û lep û lep û xwarina xwe xwin. Serê xwe jî ji ber xwe ranakin, xwarina xwe xwin. Got roj bi xêr van dey nekir. Qewet bê ji we re dey nekir. Got me xwarina xwe xwin û serê xwe jî ranakin. Got van negot wan nego ne werin kerem bikin, werin me re xwarinkê bixwin, qetik nan bixwin, belkî hûn birçî ne, belkî hûn ji dûr hatine, qedehek av vexwin. Ê got çêleka wî hatî dizîn ji ê diz re got. Got birayê min bêje bê ez însanekî wek van her sêka me, ez jî wek wan got çêleka min ji te re. Got tu çi bêjî? Got bêje bê ez jî wek van her sêka. Got bêje çêleka min ji te re nehewce min cem hakim. Got min diziya û ez nabim wek van her sêka. Got yaw çilo tu li xwe isbat dikê tu bê min diziya û nabim wek van her sêka. Got birayê me bênamûs in ez nikam vê bênamûsiyê bikim. Got rast e ez dizim, lê belê ez ne bênamûs im. Wexta were ser xîretê bêxîretiyê jî ez qebûl nakim. Em mêrkê diz bêjî. Însanê bênamûs qurbana çavê te. Heta siba got tu pişta xwe pê qewîn bikê, yê pişta te li erdê xê û bişkênê û dev ji te berdê, bihêlê got tu tenûra de werê şewtandin. Xîreta te bi darî çavê te were pêlêkirin. Çawa hûn pişta însanê wilo digirin û hûn pişta şoreşa Rojava ve nagirin? Çawa hûn pişta wan kesa digirin ew kesê ku ji bona perê xwe, ji bona nanê zikê xwe dev ji şeref û namûsa xwe berdaya û çûye bûye xulamok û xulamê ber destê xelkê û ew kesê ku bi şeviro xwîna xwe di ber me de rijînin? Şeref û namûsa me parêzin, malê me parêzin, dayik û xwişkê me parêzin, welatê me parêzin. Perçe perçe dibin ji ber me de, hûn pişta wan kesa nagirin. Çawa hûn hem pişta Brahîm Birro bigirin ku bi şev û roj di Tirkiyê rûniştiya. Fuad Elî ku Meelmê Nisrînê Hekîm û wexta ku ev girêfata xwe girt Agostos ji we re hekes Kurdistanê ji we re ava nekim werin min dalqînin salik di. Ev çar sal jî ji ser re derbas bû. Ka van çi soz biriye serî heta niha? Ji min re yek soza van kesa bîn ku van sozik biribê serî. Yek soz jî nebirine serî. Yek gav jî ji bona miletê Kurd navêtine. Heta bi zimanê Kurdî dibistanên zimanê Kurdî derketine zimanê Kurdî qebûl nakin. Tim û daîm li dijî wî tişîne ew tiştê ku îdara zatî dixwazê. Lê heger îdara zatî jî dijî li wî tiştî bê ew ê vêje rabin eyn wî tiştî bixwazin ew tiştê ku îdara zatî xwest. Yanî ber meqlûbê îdara zatî dişixulin çima? Rêya şeref û kerametê nikarin ev nê şeref û namûsê ne. Ev ne yê bext û ojdan in. Ev ne yê ku karin min roja xîretê de serê xwe rakin xîretê bikişînin. Şeref û namûs û keramet û hesiyet li cem van kesan ne tiştik e. Van pêlê kiriya. Vê cihê jî bêaqil û ehmeqê me hene li wan dihesin. Berzanî, rêbaza Berzanî. Berzanî çi mir kiriya heta ku ez bibim rêbaza Berzanî? Ev deh sal e Rojava me min şewitê Berzanî çi ji mir kiriya? Çi arîkarî daye Rojava me? Qurbana çavê we. Kujan rêbaza Berzanî û pêşmergê Berzanî Rojava me parastiya? Heta ku ez bibim rêbaza Berzanî. Min çi xêr ji Berzanî dîtiya? Ev 70 salê partiya Berzanî min çi xêr jê dîtiya? Ji xeynî xiyanetê Kurdekî qenc di nav wan de bê bikujin bigirin, pêşmergekî qenc jî jêhatî û mêrxas di nav wan de bê, welatparêz bê dilşewatê welatê xwe bê bikujin, pêşmergekî ku jina wî xweşik bê wî bikujin. Got tu ne munafiq bê tu nikarê bikê wan. Heger te bûyî munafiq û divê hemû tiştê xwe tu bikê destê wan jî. Yanî ew bê ço ço hoş hoş e xelas divê tu bibê jina wan. Hek ne rast be bê ne rast a. Ev ê rabin rojava min biparêzin. Ev ê rabin ji min re rojava ava bikin. Dinya û alem ji bona Kobanê rabû ser xwe. Li başûrê Kurdistanê memnûn bû Kurdê Kurdê başûr rabin muzahara meşkê bikin. Dinya û alem ji bona Efrînê rabû ser xwe yesax bû, memnû bû ku li başûrê Kurdistanê pênc xortê Kurda bikin hev bê bijî Efrîn. Alê dinyayê tev da, tevlî ala Tirkî û tevlî ala Iraqê û heme alê dinyayê serbest in li eqlîmê Kurdistana Nêçîrvan û Mesûd birayê min bes ala YPG û YPJ memnûa. Ser de jî wer neyê bêjin biratiyê bixwazin. Heger me got biratî, ew ê rabin di pişt me re kêra li pişta me bidin. Dibêjin alê YPG û YPJ rakin. Baş e 20,000 cangorî di bin van ala de. Tu çilo demîr û ojdanê xwe qebûl dikê tu bê van ala rake. Heqet hurmetê bidê xwîna wan cangorî ev ê rêbaza Berzanî. Û ala iqlîmê Kurdistanê li cem te çikê? Na, ev ala Kurdistanê ye. Ê baş e tu ji xwe re dibêjê lê ez nabêjim. Ma ne divê tu nerîna min jî qebûl bikî. Divê tu hurmetê bidê nerîna min jî. Şev û royê rabinê bê sûretê serok rakin. Hemû sûretê serok. Êdî sermayet şervan pêşmergan layekî ne. Yaw şekala şekala Aldar Xelîl û Mazlûm Evdê layik la çê lawikê Gabarî. Lawikê Gabarî li ser serê te û ser serê rêbaza te û li ser serê Ekber Serokê te. Heger tu ji Rojava bê, heram e ku ê wek te ji Rojava bin. Ê wek te cerdon û cersûm in. Ê wek te xwefiroş in. Ê wek te ajan û tirsonek û revok in. Heger tu ne tirsonek û revok bûwa, tê di welatê xwe de mayan tê bi eqel şî pişta şoreşa xwe bigirte. Tê ji va re çi bêjê birayê min? Ka pêşmergê te yî roj çi kirine? Pêşmergê te yî roj Efrîna min xelas kirin, Kobana min xelas kirin, Rojava min ava kirin lawo, rojkê cangorî ki di welatê min de dana, rojkê dermani ki ji bona miletê me şandiya, rojkê şîwşek şîrê zaroka ji zarokê Rojava re şandina. Çi kirina? Ez vîdeoya Abû Çîço dîsa ji we re deynim serê. Deqakê bi sekne bim Abû Çîço çi bêjê lawikê gavarî. Te ez Ebû Çîço însankî ji bavê xwe ye ku rastî diştexilê. Rast a carna gotin ji devê wî derkevin. Qurbana çavê we. Na na ez bi hedarî biştexlim. Wexta te bi qonderê ştexilê ez çi ez ê çima bi hedarî bi te re biştexlim lawikê gabarî te navê xwe kiriye lawikê gabarî eyba navê eşîra gabarî ya ser xwe raka hel navê xwe yî rast li xwe ke gotin mêrivê nek lawikê gabarî. Eşîra Gabara ji te berî in. Eşîra Gabar ya bi xwe neherimîna. Dixwazî hesa Abo Çîço bikî, kerem bike te Abo Çîço çend gotinên xweş ji te re bêjî. He. Wehara wan jinan nîne, nebêjin em pêşmerge ne. Pêşmerge pêşmerge ye, hîn paşmerge ne. Evê hîn bêjin em pêşmerge Rojava hîn, hîn ne pêşmerge ne. Paşmerge ne. Hîn paşmerge ne. Paşmerge ne. Baz dibin. Paşmerge ne. Ew nanê hîn dixwin yê serşoriyê ye. Nanê bênamûsî yanî. Ew meaşê hîn stîn yê serşoriyê ye. Nanî meaşê bênamûsî ye. Heku tu kêr Kurdê Rojava nayê, tu kêr Kurdê Başûr jî nayê. Ha. Tu kêrî mala xwe nayê, tu kêrî wan jî nayê. Heke tu benkê sor û şîn bay, tu de bi derê hin mala xwe Eger tu terîşa şîn û sor ba, tê bi devê deriyê mala xwe ve ba. We ne HPK me, we ne Pêşmerge me û ez ne ji çi hizban im. Ez Ebû Çîçoyê Kurdî me. Saet xweş bavê Çîço. Her Kurdek xwîniş tila Kurdekê bitir, her cihekê lê bit xwîniş tila min tê. Ew Erdogana te dikujit nabêje tu pkk yan tu Pêşmerge tu HPK sera loxetê me qewmiyeta me me dikujit. Ê tajî Erdogan in em çawa bikin? Gelek eyb û şerm e bo we. Ev ne qehremanê Êzîdiye bêjê. Ev Ebû Çîço ji Başûr e, Başûrê Kurdistanê bêjê. We har û namîs heba we îhana pkk nedikir, we îhana HPK nedikir. We nedigot bin elemê Tirka ve hîn bêjin pkk îrhabî ye. We me hema mişkîle gel hizbayê tey. Dilhê xwe halo dikin, dilhê xwe. Bes nebû dijminî. Pêşmergê Roj. Îşareta. Pêşmergê Rojava û pkk dijminê ku dibin. Gurê Erdogan. Tişteka normal e em Kurd în. Em birayê hev in. Her rojekê pêk ên. Saet xweş. Bira bira ye. Rast e. Bes keyfa min nayê bû dijmin. Her bijî bavê Çîço. We ne çû hizba jî nim. Ez im nerîna bavê Çîço ra. Pkk jî pêşmergê Rojava kuşt. Lawkê Gabarî jî avê xebera bavê Çîço lê. Xwe her xisaretiye. Ismek Muhammed ne ser xêrê navê te derket Muhammed. Her xisaret. Feyde tê nîne. Bes heker pêşmergê Rojava benkê sor û şîn ban da bi derê hin bana xwe Çavê te xwaro bavê Çîço. Net hat Erbîlê nanê ser şoriyê bixwin. Meaşê ser şoriyê bistînin. Ew meaşê ser şoriyê ye. Hîn diyar bî. We xwe diyar kir. We xwe diyar kir hîn cehşê Erdoganî derket. Cehşê Erdogan ma çi ne? Ya rihê min. Erê walla. Her Kurdek bijî dilê wî ji min nemîne. Ez wextê wek Kurdek. Ez gel hemî hizban im û ez rastî jî dibêjim edil min min neve çi kurd bi çi welatekê bê kuştinê. Bavê Çîço ser pêşmerge roj iştexilî. Ev bavê Çîço ji Başûr e. Kî bit kurd kurdî bikujin. Her bijî bavê Çîço. Tam bên hemkî ser tarî. Diyar bim. Vî guhê min hemî bo ye ne kesê nîşin. Ma mîlad ne. Ne heta vê derecê keyfa we bêt, Kurd li Efrînê bêt bêt kuştin. Zarok û jin û biçîk bên kuştin. Ene kes tif ne'lil we û ecdadê we û şeref û kerametê we. Tif. Heger bes we namîs û xîret heban, keyfa we nehat. Kurdê me bêt şehîd kirin li Car di tif bike bavê Ay min çavê te xwaro edebsiz. Enekes min tîsko. Meşîketiyê goranê nexweş bî û. Min tîsko. Camêr dibêjê. Di tif jî kirin enekesê û pêşmergê roj. Ev bavê Çîço ev ne qehreman Êzîdî ye kurê Rojava ye. Bavê Çîço ji Başûr e kurê Kurdistanê ye. Camêr dibêje ev ez ne pkk me û ez ne partî me. Yaw niha te hatî tu berî niha te dîfaa Pêşmergê Roj kir. Te got qondera Pêşmergê Roj ya sermaya Pêşmergê Roj li ser serê te û Aldar. Te ji min û birêz Aldar Xelîl re got. Vêje piştî got Ebo Çîço ştexilî û çend tif avêtin hingî te nû aqil girt te got xebera Ebo Çîço Ebo Çîço rast dibêjî. Û piştr te got navê te Mihemed Gabar ye. Mihemed e û tu fexorî bi qewmiyeta xwe. Baş e wekî tu Mihemedî çilo fexorî bine bi Kurdistanê. Here wî navî rake hê sê ribê eşîra te Êzîdî ne li Şingalê eşîra Gabar e. Eslê wi ji çiyayê Şingalê ye. Çilo navê te Mihemed e. Got lîçik xîret di serê te de hebûa te navê Mihemed li ser xwe qebûl nakir. Me îhtîramî ji bavê te û diya te re. Zanê. Te ew nav li ser xwe qebûl nakin. Hê kuram û pismamê te eşîra Gabara li Çiyayê Şingalê ne. Te hatî niha ji min re tu bûyî pêşmergê roj. Kuro ber dîn bê ber çi jî bê. Tu wekî tu çûyî misilman bûyî. Te navê xwe kiriye Mihemed tu kurdîtî ji hev de qut in. Behsa ti şervanê kurdî neke ne bi qencî û ne bi xerabî. Lê pêşmergê roj ne şervan in. Pêşmergê roj bi rastî jî murtezîqan e. Bi destê dijmin tên perwerdekirin, tên tedrîbkirin, sîlahê wan ji destê Erdogan e. Erdogan bêjê wan ço ço yan hoş hoş. Ez eslê te me, ez bav û kalê te me ne hewce zeynim qehreman kurdî. Qehremanê Êzîdî weftexir. Êzîdî bavê kurdî ye. Ne hewce te baz bidê xwe vir de wir de bidê. Tu nehatî bi însankî hêsanî red ketî meselê. Ka telefonê bide lawikê Gabarî, ka telefonê bide reqema telefonê li ser e bi whatsappê min re biştexile. Bi whatsappê min re biştexile. Ta tu zanibê tu bi kê re ketî meselê. Ya bo dîn jî bê veger ser dînê xwe. Çima tu venagerî heger tu bê dîn e, bahwerî ye ne dîn e. Lê vegere, te navê xwe kiriye Miho jî û te hatî weteniya te li ser hesabê milêxê û nîvê eşîra te hê êzîdî ne, ê wek te dev ji wan berdan û çûn li dûv Ehmed û Mihemed û Casim û te hatî weteniya te bi navê Kurdistanê ji min re lêxê, eyb e ji te re birayê min eyb e, ji xwe fêhêt bike. Ha ev in pêşmergê te yê roj jî halon, ene kesa te jî halon e. Gal camîyan a û gal bîrexane û kerxanan a. Yabo hûn hemiçik şahid in dora 103 kesî li min hesê û ni bi Rebbê xwe kin. We dîtiye min ji ber xwe de rojkê, rojkê min ji ber xwe de min xeber kiriye însankî. Û kêfa me ebeden ji loxeta xebera û sixêfa re nayê gozran min xebera û sixêfa bikim. Kerem bike qurbana çavê te telefonkê bide ez ne ji pişta bavê xwe bim goz xeberkê ji gulê girantir jî bêjim te. Soz û wa'd ji te re. Heger got tu karibê, got tu karibê barê min ragirê. Lê got tu xortikî ciwan bê serê xwe û lingê xwe ji hev di nas nekê xwe nehetkîne û newa nekev ber berê min. Ji ber ku zê te paş û pêş li kerê siwar kim. Bak yekî ji xwe meztir, yekî ji xwe zanetir, yekî go çêtir zanibê bersiva min bidê. Ez yekî go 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 karibê barê min ragirê ez wî xwazim. Ez ne her kesî xwazim. Her kes nikarê barê min ragirê. Qehreman Êzîdî ye bi te re ne şixulê zaroka ye. Deqakê. Bravo. Her kes nikare lingê xwe lingê qehreman Êzîdî xê. Tu bi çi bixwazê kerem bike were biştexla. Yekî got bixwazê tevayî me bibê, birayê min bi me re biştexlê. Ya nîqaşê me re bikê ez li wan kesa gerim ew kesê got li dijî min, li dijî nerîna min. Ey herê werê bê iktib isma qehreman kurdî la tiktib êzîdî çima ma qey tu tu wilo êzîdatiyê kêm bîne ji te re bêjim êzîdatî bavê kurdîtî ye tu çilo ji bavê xwe acizî. Ê. Te çû ji wê derê baz da, te ji serê çiyayê Şingalê baz daye, tu çûye niha çûyî xirbê kejê û ma xirbê kejê li wê derê te te daniya. Tê mêr bûwa tê ser axa bav û kalê xwe bûwa, tê niha Şingalî bûwa. Tişkî Seîd Gabarî kêfa min jêr nehat lê tiştî kêfa min jêr hat. Seîd Gabarî yek jê mebde'ê xwe nexeyrand welew li dijî nerîna ez û gelkî jî li dijî nerîna hev bûn. Heta mir jî Berzanî mir, ji ya xwe nehat xwar. Hurmeta min bi rastî jî ji nerîna wî re hebû. Û heta mir jî çû ku derê got ez Şingalî me ez Êzîdî me. Te fêm kir. Welew we tev de jî dît û hemiçik jî zanin ku ez û Seîd Gabarî. Ne ne ew bûn bi hev re. Em ne yek nerîn bûn. Rehma Xwedê lê bê. Însanê xwedî mebda bê rehma Xwedê lê bê. Welew gelek xeber û gelek tiştê ew jî ser şervanê min gotin. Dîsa ez bêjim rehma Xwedê lê bê. Gelek spas Ronahî gelek spas. Ronaya Maliya Ronahî Ronaya Maliya gelek spas. Pîreka min jî kurd dikiş kurda ma dihok ye birayê min. Dilê xwe negirin eciz nebin. Kurda ma dihok ye bisilmana. Ronahî ez ê agirê min tefa. Em ê rûnin li cihê germ û nerm, kêf û seyrana xwe bikin û em ê xweşiya xwe bikin û tişkî ji me nekême. Em ê li vê derê rûnin, em ê dev biavêjin şoreşa xwe. Zimanê xwe ser şoreşa xwe dirêj bikin. Ti îşê me ne. Law ma hûn nizanê we qehreman Êzîdiyê derkevê bersiva we bidê. Ma hûn nizanê we qehreman Êzîdiyê here cewabê bidê van kesa û kesê ku zimanê xwe dirêj kin. Qondera her şervan kî ye pegê we pejêzê bikim devê wan. Rast ez ne li wê derê me lê dilê min wê derê ye. Ew barê ku wan raştiye ser milê xwe ez nikarim ez qurbana wan im. Ji min nayê. Ez nagim guhêzeka wan keç û xortê ku şeref û namûsa min parêzin. Ez nabêjim dinyayê de ez nabêjim ev e şaşîtiya wan yan ev e kêmasiya wan. Şoreşa, kêmasî jî hebin, şaşîtî jî hebin, dizî jî yê hebê, xayînî jî yê hebin, her tiştê hebin. Heta ku şoreş berdewam e, roja va qasa rojkê were. Kengî serê wan vala bû, Xwedê hingî mezin e. Hat ji min re avêt mesûl a. Wala xwe kê serê te ne temam a lawikê gabarî. Di şerq û xerb li bin guhê hev dê. Ti ne temam î biraw. Hera xwe hebikî li dinyayê bigera. Nêçîrvan sagt, Er hat gute Kontakte zu Mazlum Kobanî und die haben Rojava medizinisch sehr. Ya birayê min kar li hemû tiştî ji xwe re bêjin. Qehreman antworte auf jede arabische Nachricht. Nein, nein, warum ruft keiner? Weil meistens haben die Schiss, die die mit mir reden über diese Thema. Birakê min. Weil keiner traut sich. Weil die wissen, was für Niederlage werden die erleben. Was sie noch nie in ihrem Leben erlebt haben. Werden die heute erleben, wenn die mit mir reden. Die haben keine Eier. Birayê min got nike wan ve got min re biştexlin. Ma got nike wan ve got qehreman Êzîdî re biştexlin. Kerem bikin, kerem bikin li benda we me birayê min ka ma yekî yekî du telefonê bide heyra qurbana çavê rizqê me li Xwedê. Ti kesî ene kesê û me ne kesê nayê. Ka mê telefonê bidin camêrkî. Ez ê bidim yekî. Ez ê bidim camêrkî. Eywah. Ibrahim Kaban, Mamosta Ibrahim Kaban berwerê. Eine Frage, welche Fleisch ist? Ka golê xeya Mamosta Ibrahim Kaban. Ew jî lê naxe. Ez ê bidim yekî di go Siûda we hebê ew ê rajiyê. Hek wî raştiyê Xwedê ji bin wî re mezin e. Ez ê helê wî li milê wî kim. Hêdî ka ku rajê lê naxê. Di rajê Xwedê nehişto rajê Şêx Ehmed a. Şêx Ehmed temsîliya ENKSê û Pêşmergê Roj kê. Di rajê dîk il abyad rajê dîkê spî. Ev jî ranajnê. Heta ez telefonê jî diman ka telefona Şêro Sifo kil cem hinka ji we heye. Gelî bira ji min re bişînin. Ah mamosta Brahîm Kaban. Belê mamosta êvara te bi xêr. Mamosta Brahîm Kaban. Dema te bi xêr be tu çawa yî? Wey tu sax bê gelek spas tu bi xêr hatî ser rûpela Qehreman Êzîdî di youtube de birayê min. Mamosta Brahîm Kaban. Qusura efû bike wela zî min li ser beşî zindî bûm ez hinkî wela nebes qusura efû bike. Kan çawa ne silavê min ji te re hene û ji kesê guhdarên hêja re kesê me ez dibînim va dibînim ez derfetin vekir ez lê guhdar dikim silavê min ji te re hene û ji kesên guhdar re hene û bi rastî ez kêfxweş em dîsa yanê mijar ne hene bi rastî mirov gereke hinkî heqî wê bide mafê wê bide di wan mijaran de hinkî li ser bisekinê bi rengekî fere ji ber ku di Kurdistanê de pir xirabî hatî çêkirin û Kurdistanê de pir kesên şerîhat bi rastî heye di nav Kurdistanê heta parçan de jî ew şerîhat dixwaze her ku Kurd gavekê dibin xwe ji bo rêzgarkirina zihniyeta xwe, ji bo rêzgarkirina welatê xwe, ji bo rêzgarkirina xwe ji bo xelt û beltê ku li dor Kurdistanê çêdibe, dîsa vê ew şerîhat nav Kurdistanê de Kurdan kaşî nav wê gerefê. Silav roj bo te û ji bo mêvanê te ez hazir im. Pirs hebin Gelek gelek spas. Pirsa min mamosta birêz Aldar Xelîl Go pêşmergê roj ne pêşmerge ne, go ajan in. Gelo ev gotina go gotî di nerîna te da li ser wan tesbît bê yan tesbît nabê birayê min kerem bike. Yanî niha heqîqetek heye divê meriv jê baz nebe. Gor vê heqîqetê biaxive û gor vê heqîqetê şîrove bike. Nav meriv dike meselen çi navî li çi yan partî rêxistinên siyasî bin yan komên çekdar bin ya çi be divê meriv lê bisekine ka çî. Na pêşmergê roj zarokên Rojava. Belê. Ji bo Rojava tu kar kirine? Na. Heta niha ji bo Rojava tu xebat, tu şer, tu bitola, tu pêlazî kirine bi rastî çi nekirine. Û Rojava di vê di vê fitrê çûyî de jî ne sihetî de. Yanî ji heft salan de heta vê tekê heta vê deqê Rojava di şer de. Yanî carekê Tirko êrişê da vê ser Rojava. Carekê komên çekdar ê qirêj ê Îslamê radîkalî da êrişê da vê ser Rojava. Carekê opozîsyon muarada Sûrî şer Rojava dike. Heta vê tekê dewleta Tirkî, hikûmeta nîza rejîma Sûrî, rejîma Êranê şerê însanên Kurd dikin di Rojavayê Kurdistanê de. Ji ber vê biqasa şehîd, danzdeh 13,000 şehîdên me hene, 26 hezar birîndarên me hene. Bajarên me peyman bûne li Efrînê û li Serê Kaniyê û li Girê Spî Til Ebê de biqasa xerabûn çêbû heqê Kurdan. Biqasa jinên me rizandine, biqasa zarokên me kuştine, biqasa pênc 6000 însanê me yî hepsî di dest komên çekdar ê girêdayî bi Tirkî dane vê de heta vê deqê. Ew DAIŞ'ê ku Şengalê de heta Kobanî biqasa kuştin û xerabûn û rizandin û veşartin di heqê Kurdan kirî. Yanî divê heta vê deqê de Pêşmergê Roj ti mewqifekî xwe yî resmî hene ku dîfaa Kurdan bikin? Na tune. Eva heqetek e. Êya jê zêdetir ev Pêşmergê Roj di kê de girêdayî ne? Sîwana wan e siyasî kî ye, kî wan îdare dike, kî wan bi rê dike? Berî du sê salan li ser qinê BBC derdikeve mesûlekî îdabtekî herî mezin di hundir komîtanekî mezin di hundir Pêşmergê Roj de. Derdikeve dibêje Mizela me siyasî yanî sîwana me siyasî em girêdayîne bi rastî bi ENKS'ê de. ENKS jî Encûmana Niştimanî Kurdî. ENKS îro Kurd dimîne piştî heft salan ji topekirina Rojavayê Kurdistanê de, ji çûna Efrînê û demara însanên Kurd ji Efrînê heta Serê Kaniyê de. Heta niha ENKS Kurd dimîne, ENKS mixabin hetna girêdayî bi Îtilafê de. Îtilaf kî ye? Ew ê Îtilafa komên çekdara îro li Efrînê vê xerabî kî dikin? Li Serê Kaniyê vê xerabî kî dikin? Ew jî eskerên leşkerên ê Îtilafê ne. Mena xwe ENKS girêdayî bi Îtilafê ku cerîmeta heqî Kurdan dike û ENKS jî sîwana Pêşmergê Roj e. Saet û Pêşmergê Roj bûne çi efendim? Murtezîqa û ekber murtezîqa, xaîn û xwefiroşê welat. Aha, niha ku Pêşmergê Roj derkevin, dibêjin wellahî em bi Xwedê em ne girêdayî ne bi ENKS'ê de û biryareke ENKS'ê em pê nemenîne, eleqa me cê tune ne û em jî dijî Îtilafê ne û şerî dijî Kurdan em qebûl nakin. Em ê wê demê bibêjine Pêşmergê Roj wellahî eleqa xwe bi rastî ji ENKS'ê tune ne, ji Îtilafê tune ne, em nabêjin xayîn in, em nabêjin xerab in, erê ji bo Rojava tiştek nekirine lê em nabêjin xayîn in. Lê bi rastî heta vê tekê girêdayî ne bi ENKS'ê de. ENKS heta vê deqê girêdayî ye bi Tirkî de. Tirkî heta vê deqê şerî me dike. Saet ku em vegerin bibêjin ev Pêşmergê Roj meleyke ne, teraşîn in, ji ezmên de hatine, ekîd na. Mentiqî ye mirov nikare wisa bibêje. Jê zêdetir dibêjin biryara Pêşmergê Roj girêdayî Berzanî da. Teyib ku biryara Pêşmergê Roj Berzanî da girêdayî çawa 2015 de û şanzan de û heftan de û heta vê deqê ENKSê elenî dikeve mufawedatan geftûgoyê bi Rojavayê Kurdistanê de dikeve mufawedatan resmî dibêje em canibî eskerî Pêşmergê Rojê ne. Teyib ku ne ê ENKSê ne ê Mesûd Berzanî ne. Çawa ENKSê dikeve hîwarê bi îdara zatiyê re û li ser yek ji şertên ku nîqaşê ser dikin dibê mesela Pêşmergê Roj e ku ne ê xwe ne. Me heta ev kena çima bi heqî miletê Kurd dikin? Çima miletê Kurd kenin? Çima vê vê xedayê bi heqî însanên Kurd dikin û heqîqet ev Pêşmergê Roj girêdayî ne bi ENKSê de, ENKSê girêdayî bi rêz Berzanî de, Berezanî meslehê xwe ji Tirkî tê û ew îtîlafê ENKSê û îtîlafê jî xwe parça kin ji parçeyên şerî însanê Kurd. Ev heqîqetek e. Em ilmiyên diaxivin. Ême ne îtîhamat in, ne em şerî kesî dikin, ne kesî îtîham dikin. Em vê rastbûnê dibêjin divê her kes jî li seranserî Kurdistanê, Silêmanî de heta Mihabatê, ji Mihabatê de heta Diyarbekirê, heta Şengalê û heta Efrînê vê dîrokê zanibin, vê heqîqet û rastbûnê zanibin. Mamosta mamosta tu bi şexalî. Pêşmergê roj girêdayî ENKSê ne û ENKSê girêdayî Îtîlafê û Îtîlaf girêdayî Erdogan e û û yanî şêwirmendiya wan jî ji Başûrê Kurdistanê tê. Hikûmeta bilexes bi taybetî hikûmeta Partî Demokratî Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan jî tu zanî dîroka wê xwe ye, şerê her şoreşê kurdî, şerê her rêxistinê kurdî kiriye û û ji bona dewleta tirk jî şerê PKK'ê jî kiriye, serê gerîlayê PKK'ê jê kiriye û daye dewleta Osmanî. Gelo di vê derê de çi tên xwe kirin? Yanî şax û damarê van tev de xiyanetiya birayê min. Ev li ser xiyanetiya ava kirin, hatine avakirin. Rojke pêşmergê roj ji bona Rojava çi kirin? Ji bona Rojava rabûn meşik kirin? Gotin ku em xwazin herin alîkariya Rojava bikin? Gotin ku yesqut Erdogan. Rojke iştegalîk ji gulê girantir heta niha ji Erdogan gotine kerem ke mamosta. Mamosta Brahim. Alo. Alo. Dengê te qut bû. Te dengê min kir mamosta? Erê min dengê te kir. Temam dengê te çû kerem ke. Te tiştekî baş niha te got. Niha divên ku meriv nikanbe tiştekî bi destê xwe biguhêre, meriv kane bi dilî xwe biguhêre, bi mêjî xwe biguhêre. Meriv ku nikanbe dinyakê çêke, meriv kane hundirî xwe de dinyakê çêke. Ev jî rastbûnek e. Yanî tu nikanî çekê xwe birakî, selehê xwe rakî ji ber ku biryara siyasî te re tune ji birêz Berzanî û Partî Demokratî Kurdistanî de ku tu werî dîfa, dîfa'a Rojava bikî, berxwedanî bikî. Teyib, tu kanî pêşmergê ku dilî te bi rast xêrxwazê Rojavayê Kurdistanê ye, di va royên reş û teng de û tu qasir şer dibe, tu kanibî çekê wir çekî werî tevlî YPG û YPJ'ê bibî, dîfayê Rojava bikî. Jê zêdetir, we dî heta niha ku meşek çalakiyak yanî muzaharak hatî çêkirine, pêşendanek hatî çêkirine li Başûrê Kurdistanê ji qîbelî Pêşmergê Roj de ji bo Rojavayê Kurdistanê, we nikan bi selehê werin, we nikan sînor derbas bikin, we het niha tiştek çêkirî yanî karekî ku îlam were ser we ragihandin bêje welle muzaharaka Pêşmergê Roj çêbîye ji bo dîfayê Rojava dikin. We het niha tişta dî. Bi rastî tiştek tune ne. Yanî ji royê reşê bîtir xerabtir tê çawa werin Rojava. Dema gala xwe dî Efrînê, biqas xerabî li Efrînê û serê kaniyê dibe. We dî pêşmergê roj mewqifek standî ji Tirkiyê, beyanek derxistiyê, berhemek gotî dewleta Tirkî dewletek xayîn e û îtîlaf îtîlafekî xayîn e û ENKS jî ku ji îtîlafê dernekeve em ê bikin wan jî xayîn. We ev tişta dîye, bi rastî ev tişta dî tune ne. Çênebûye. Ev heqîqetina rastina dî tune ne. Jê bîtir ENKS biryara xwe kê ve girêdayî? Birêz Berzanî da. Mana xwe biryarê ku ENKS distîne, biryarê ku ENKS pê kar dike, biryarê ku pêşmergê roj dibin sîwanên ENKS de ne, biryara Berzanî ye. Êca bavo Berzanî ji me çi dixwaze ez nizanim. Birêz Berzanî çi dixwaze ji roja me çi xerabî pê kirî? Ez dîsa dixwazim bibêjim. Pêşmergê roj çêkirine li Başûrê Kurdistanê dijî Rojava. ENKS çêkirî dijî Rojava. Bi hezaran Kurdên ku birçî bûne berî xwe dane Başûre, ketine wan konên birçîbûnê li Başûrê Kurdistanê de ê ku di bin konan de ne, dî hanine cem xwe toz kirine dijî Rojava wan dişkûne. 24 salan ragihandina wan dî dijî Rojava ye. Teyib me li Başûr çi kirî? Me li Rojava me cêşek çêkirî dijî Berzanî? Na. Me leşker ne çêkirin navî Pêşmergê Başûr? Na. Em çûne cem dijminê ber. Barzanî li serançerê Kurdistanê, li Tirkiyê, li Sûriyê, li Iraqê, li Îranê dijî Barzanî na. Me televîzyone vekirine dijî Berzanî na. Ark TV Berzanî, mala Berzanî vekirî Ark TV dijî Rojavayê Kurdistanê 24 sal şerê me dikir. Me niha televîzyonek vekirî bi navî Başûr, dijî Başûr na. Mena xwe çi ji me dixwaz? Di vir de çî mena xwe xiyanet û nexiyanet di vir de xuya dike. Di vir de xuya dike çi ji me dixwazin, çi dixwazin me pêgînin. Yanî em gihîştine dereca ke qehreman Efrîn bixwasa 750,000 Kurd tê de bû. Efrîn 750,000 Kurd, Serê Kaniyê 350,000 Kurd teve Girê Spî tê de bûn. Milyonek Kurd îro di erd û milkê xwe derketine. Hesen El Hesen telefonê xe Hesen El Hesen. Îro peyman kirine, talan kirine. Teyib, dikê kiyan royê ENKS û Pêşmergê Roj û Birêz Berzanî elaqê xwe dikê ji wê ji Etlafê, dikê kînga xwe dikine, xwe dinakin heta niha ku di va demê reş de xwe nekirin. Niha tu xiyanet ku Elbar Xelîl gotiye ez xayîn im ya ez murteziqan ev ne eyb e, ev heqîqetek e. Mamosta Mamosta Pêşmergê Roj li ser destê kê tên perwerdekirin û sîlahê wan ji cem kê ne? Ya heqîqet niha gor em ê me tiştê ku bêjim ez naxwazim bibêjim ji cem xwe de. Tiştê em dînin li ser vîdeoyan dibînin, li ser sûretan dibînin, li ser tiştê belav bûyî li başûrê Kurdistanê ne, di dest Partî Demokratî Kurdistanê de ne, dest Pêşmergê Kurdistanê de ne. Selehê wana, perê wana, gor tê gotin, gor ku vîdeo tên, te dî wezîrên Tirkî darin cem wan dibînin ku Tirkî wan tiştan de, Tirkî meaşê wan dide wana, Tirkî wan deribîne. Ji ber ku çima ev tişta heye? Ser vîdeoyê, li xwe dibêjim. Yanî dewleta Tirk wan deribîne, wan perwerde ke û sîlahê wan jî ji dewleta Tirk in. Vîdeo wisa dibêjin. Ew vîdeo hatî belavkirin Mamosta birayê me zê mamosta zê pirsikê ji te bikim birayê me. Gelo ti insan ki endam ki ji endamê YPG'ê yî yan ti bi îdara zatî re kar dikê yan alîkarîkê din te tişkî din te ya na? Heta ti van gotina dibêjî. Wellahî min ez însanekî serbixwe me û ez şebeka te a ragihandinê bi rê dikim şebeke costratî dirasat ê min jî ez ne dijminê mala Berzanê me û ne dijminê başûrê Kurdistanê me ne dijminê Rojava me. Ê min şaşetî li çi terefî hebe ez ê bibêjim, xelasî li kur hebe ez ê bibêjim, niketîv li her de terefan kur ez dibînim ez ê bibêjim. Dema ez ser îdara zatiyê diaxivim di fesadê de û tiştê şaşetî tên çêkirin ez azad dibêjim. Derkevim axaftineke elenî ne ji kesî ditirsim ne hesabatê me ne. Hesabat. Wexta ku Heşd Şe'bî hatî Kerkûk standî gelo pek dengê min tê te mamosta? Mamosta. Mamosta dengê min tê te dîsa. Belê. Wexta ku Hecd Şe'bî. Li cem kurdewarî li cem kurdewarî miqyas e. Ez ê ez ê pirs her bijî. Ez ê pirs. Kurdewarî bê ez hevalê wî me. Kî dijî wê bê ez dijî wî me. Kî parastina Rojava bike ew hevalê min e. Kî ne parastina Rojava bike xiyanetê bi Rojava re bike ew dijminê min e. Kî bê bira çi teref bê ne min. Ez ê pirsikê ji te bikim wexta ku Hecî Şabî Kerkûk ji destê Pêşmergeyê Partî Demokrat î Kurdistan Partiya Berzanî û ya YNKê derêxist gelo hingî YPG çû arî Hecî Şabî kir ya na? Niha sê tişt li Başûr hatin çêkirin her sê tiştan tê de îspat kir YPG û YPJ ku çûn parastina Başûr kir. Yek, dema mijara Şengalê hat hundir Şengalê de, Şengal parçek ji Kurdistanê bû. Pêşmergeyên derketin, pêşmerge qehreman in, lê qirara siyasî pêşmerge derxistin, pêşmerge betil in, hêlaz in, lê qirara siyasî hizbî a xebîs, a xerab pêşmerge ji Başûr derxistin, ji Şengalê derxistin, kesên çûyî Şengalên destî xwe avêtî ber welatê welatnî me, Kurd in, Êzidî, YPG û YPJ. Li Başûrê Kurdistanê dema Kerkûk û dema herîm ew herîmên ku tê de êriş avitin ser yan Heşd Şe'bî yan ew etrafên Êranî Tirk dema êriş avitin ser û Mexmûr te dî her kesî dît li Mexmûrê jî û li herîmê gît ê ku çûn dîfa kirin dîza YPG û YPJ û gerîla. Bêmena ez qesd dikim e em heta vê deqê heta vê deqê em piştgiriya Başûr dikin em rihê xwe dikin ber Başûr Ji bo parastina Başûr eva siyaseteke stratejî li ber îdara zatî ye û li ber hêza YPG û YPJ ye ku ey teref kurdî dexet lê bibe meherin biparêzin. Ev wek mebdeekî stratejî li cem Rojavaya Kurdistanê. Belê her bijî. Mamosta dixwaze tişkî dibêje rihê min gelek silavê ji te re tên. Lê yek heye abê El Hesen Hesen dibê bi ên û tu ne rast bêjî. Tiştê ku tu bêjî hemişik ne wilo ne û ne wek gotina te ye. Birayê Hesen El Hesen delîl û isbata me ji te re bînin. Tu bixwaze delîl û isbata me ji te re bîn. Heger tu însankî çavê xwe bigirê û guhê xwe bigirê, tu bê wela ez ne bînim û ne hez dikim, mana wê tu xwe ji Xwedê kî. Bêbextî ne baş e birayê min. Tu xwazê gotinî tarî bêjê mamosta? Baş e. Niha ez dixwazim tiştekî ji wî re bibêjim kesên me guhdar dikin li ser YouTube li ser ekrana binase. Niha ey heqîqet min şaş gotî bira werin ji me re bibêje. A yekê Pêşmergê Roj girêdayîne bi ENKS'ê de. ENKS girêdayî mala Berzanî de. Berzanî heta niha ku bixwaze biryarê derxe ENKS'ê vekişê derkeve ji hundirê Îtîlafê derxe. Niha tu ew naxwaze derxe. Niha tu girêdaneke tam Pêşmergê Roj, ENKS, parçak ji Îtîlafê ne û ew dagirkeriya hatî kirin li Efrînê û Serê Kaniyê Îtîlafê û komên çekdara Îtîlafê kirine. Şerîkê xwe ne şerîkê xwe ne. Bira derkevin ev kesên ku bin ez rast nabêjim. Bira bibêjin beyaneke tenê derxin. Pêşmergê Roj tê de dibêjin eleqa me ji Îtîlafê tune. Ez wan tehedî dikim. 130 însan guhdar dikî li min û bi hezaran vê dengî min herêke. Ez tehedî dikim. Kesên girêdayî bi em Berzanî ne. Bira ez wan ker her kesî tehedî dikim. Bira bibêjin beyaneke Pêşmergê Roj heye ku ENKS'ê eleqa xwe ji Pêşmergê Roj tune. Bira derkevin bibêjin. Heger ku ez xelet bibêjim ew heqetê dibêjin. Bira derkevin bira biaxivin. Û hew. Silav û rêz ji bo te jî Gelek spas silav û rêz mamosta gelek spas ji bona tevlîbûna te çavê te maç dikim silav û rêz. Biraderkî telefon daye tam wî jî re biştexlin. Ez vî biraderî nas dikim navê ji bîra min çûye. Alo alo. Êvar baş. Alo. Çav baş qehreman çav. Oy tu savê kî ye min re birakê min navê te? Hesen Hesen ha cara jî. Hesen el Hesen. Hesen el Hesen kerem. Navê xwe nakim yaxî navê min erebî ye wala ez jê nakim bixwe bixwe. Ê bixeyr ê bixeyrîne biguherîne. Wala wêne wala wêne wala bi navekî kerim. Êvara bi xêr. Êvar bi xêr ser çava. Birakê Hesen nerîna me tu çawa dibîne kerem ka. Xwedê nerîna ne rast e cih nade û rast e cih nade. Bêje çi nerastiya wê ez xwazim ya nerastiyê zanibim bim ya rastiye ji xwe rast a lê ya nerastiyê çi ya. Nebe pkk pkk meşrûek na ketiye meşrûekî de Kurda dê ber xwe heme çê ku dê rêxistinê Kurdî divê nê xwe dixê tê de. Çilo wek çi? Wek çi wek çi? Yaw niha birayê min em li ser YPG û YPJ'ê ştexilin bela xwe ji PKK'ê veke. Ê baş e bedîl bedîl ka bedîl çi ya? Birayê Hesen Hesen. Berî berî go YPG çê bibê rêxistin û partiyek Kurdî Rojava hebû nebûn? Birake Hesen. Alo. Alo. Ya bu matî bîlê. Birake Hesen. Dengê te ne matî. Ez diştexilim. Alo. Tamam, tamam. Hat hat dengê. Erê berî berî go YPG û YPJ çê bibî. Rêxistin li Rojava hebû nebûn? Na ya adî naçê ev çê nabe bes WhatsApp tenê çê bê. Nina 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 cem nina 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 qurbana çavê te. Bes bes vê bigot nabêje Kurdbûnê yek Kobanî û careke dî kota diya dersê Kurd de. Xelas bes e bes Li kudê li kudê bûne yek li kudê bûne li kudê. Careke dî wê êrîşî Kobanî û Adirê dî kir. Erê ka baş e qurbana çavê te qurbana çavê te baz nede ji meselê baz nede birayê Hesen birayê Hesen kuro kuro tu xwazê bibe yek Birayê me. Qendîl û Başûr dest serê me derkevin. Xilas ez dixwazim bibim hêk yaxî. Her bibime nema Kobanî ma Qamişlo ma. Ew jî xirabê wê xwe li va tê wê alim xwe li va têra dî. Ê sax ma wê şeridî wê bû erd cem alimî. Niha niha em li hevde bihesin em li hevde em li hevde bihesin yan te tenê biştexlê. Biştexle biştexle. Wek mesela Şêx Ahmed gotî wek mesela Şêx Ahmed gotî te xelas kir. Te xelas kir? Min xilas kir, min xilas kir. Baş e qurbana çavê te. Çend pirsê min ji te hene ez ê çend pirsê xwe ji te bikim. Bersiva min bide bi kurtasî ne hewce em gelkî bidin dûv hev. Baş e, baş e. Baş e. Baş e. Niha berî go YPG û YPJ çêbibê, partiyê Kurdî hebûn û Rojava nebûn. Hebûn. Baş e çima wan kesa ji cihê YPG û YPJ negirt û nego em ê bigirin û em rê nadin pkk û yan YPJ yan YPG li wê dê xwe bi rêxistin bikin. Wê li hev dû wê li hev dabaya. Kî yê li hev da? Kî yê li hev bidaya? Ez wê nebûm hazir bûm serê alemê timamî dama YPG dikir. Qurbana çavê te, çima alemê hemişkî dema YPG kir? Û çima ev rêxistinê ku berî YPG 50 salî di wê derê de, çima wan haziriya tişkî nekir û ti kesî dema wan nekir? Di vê derê de mana wê nerastîk heye. Çêkirin, çêkirin, qeweteke eskerî çêkirin. Qeweta çi? Îde vê tariyê helandin a qeweta Navê eskerî. qewetê, navê qewetê çi bû qurbana çavê te? YPG çû kete pêsîra nîzam de xwe jê dernexist. Ha, ha, Divê ha, tariyê xwe şehîd ha kir, devê ca, her tiştê xwe guhertin. ha devê ca bê tiştê hişk miho ve nazelqin. Devê ca hesayî bike. Birayê min qurbana çavê te bêbextî guneh a. Bêbextî guneh kel ku derê? Ya tu li Qamişlo bûyî wî hingî, ez li Qamişlo bûm wî hingî. Ya tu li Qamişlo bûyî. Niha ji min re tu bersivê bide. Yekî got ez di wê dê dibim. Berî YPG ez nahêlim yek YPG jî çêbibê. Niha çilo YPG çêbû? Çawa çêbû? Daîş hat YPG çêbû. Ê baş e wanê di ew ê di çima çênebûn? Ya ya ne ya ya qehreman. Niha YPG çêbû rast xilas. Em nabê çima wê dî çima Ne çêbû. qurbana çavê te û niha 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 bedîlê YPG kî ye birayê min? Va YPG çû bedîlê wê kî ye? Bedîlê YPG tehcîr e. Ê derê. Bedîlê wê tehcîr e. Bû em raqa ser me. Nexweşî. Sefqa sûdasî ya ji bo nate. Sefqa sûdasî ya. Birayê wan e jî pêşmergê roj. Û em birayê wan e. Ayba Em birayê wan e. Birayê min berbên berbên. Bedî kiriba ber me ketine digo ev gotina ha. Em birayê hekem birayê wan bûne. Hekem birayê wan bûne ê bihatine mala xwe. Ê bigota birayê hev in. Ka hûn çi bixwazin werin kerem bikin tiştê baş em ê ji rojava xwe re bikin. Na tê navê tê. Baş e qurbana çavê te qurbana çavê te qurbana çavê te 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 kujanî te kujanî YPG te kuja te kujanî YPG li pêşiya yan li ser sîlah û dibabê Hecdi Şebî dîtiye ka ji min re bêje. Kerem ke isbata bîne. Isbatê xwe bîne. Rêxistina Rojava timam bi Şingalê, qediya Şingalê hema hew mabû li hevdû careke diya û li çûn çûn teqrîben li ser hudûdê Sêmalka careke diya pêşmerga li hevdû xist. Pêşmerga çû li wan xist. Pêşmerga çû li wan xist qurbana çavê te. Qurbana çavê te. Qurbana çavê te pêş ya pêşmerga çû li wan da newa çûye li pêşmerga da ya. Birayê Hesen. Xweş Xwedê neke ma divê bibine yek wexta ku ew li dawa dijmin de rûniştî bin û bi sîlahê dijmin pê perwerde kirin. Û tu çawa nerûniştîne qurbana çavê te. Niha kî temsîla kî temsîla pêşmergê roj dike? Temsîla pêşmergê roj Silêman Oso ew ne na. Kî ne navê partiya wan çi ye? Navê partiya wan çi ye? Partî nîne ha kurê camêra. Mesûdê Barzanî Qurbana serok wîna got wextê got wextê rêxistina te bi feşlê ew niha li ser cihê Ene kesê ene kesê ene kesê fikreke siyasî ye. ene kesê temsîliya kê kê? Temsîliya gelê xwe di hindû de ya qehreman. Ya kujan gelî gel ne pê re ya kujanî? Gel ne pê re ya birayê min. Gel ne pê re ya qurbana çavê te ya kujan gelî? Tu behsa kujan gelî kî? Gel pê re heye ya qehreman. Gel gelek gel pê re heye. Ew ê ew ê dibêjin rêbaza Berzanî. Ne ew ê got dibêjin em rêbaza Berzanî. Baş e. Nabê rêba Ne ew ê ew ê got dibêjin rêbaza Berzanî tu behsa wan dikî. Ne axî ne rêbaza Berzanî. Rêbaza Berzanî heye li Duhokê me. Di heyata xwe de jî nayêne Qamişlo. Nalo. Em behsa wa Ma suretê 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 Mesûd Berzanî û Mela Mistefa Berzanî li wana çi dikin? Most people can know. I don't speak English Robin. Birayê min qurbana çavê te. Baş e wekî ne rêbaza Berzanî ne suretê Berzanî û beyreqa Eqlîm li walê wan û li cem wan çi dikin? Qeyayê de rêbaza Berzanî. Çima dibêjin wala çênabe beyraqa YPG çênabe sûretê Serok Apo çima sûretê Berzanî û ala Eqlîmê Kurdistanê. Çi gerek bûna me ji sûretê Apo heye? Çi gerek ma çi gerek bûna çi gerek bûna me ji sûretê Mesûd Berzanî heye birayê me? Gerek bûna me bi her du kanî ye. Na bisekine bi kêmasî bi kêmasî bi kêmasî bi kêmasî niha te bi devê xwe jî got şervanê Apo hatin ev şoreşe ava kirin. Şervanê Kurd Şervanê Apo nînin, şervanê Kurd in. Şervanê Kurd. Sûretê Apo bi me gerek nîna Tirkî serê êrîşan. Baş e birako gelek spas ji bo nane rîna te. Kurdistanê her wext Sînemxan wa di Qurbana çavê te. Hesen, Hesen, birakê Hesen. Birakê Hesen, tu ne serîhî birayê me. Tu ne rast î. Tu ne serîh î, tu ne serîh î. Ne we ser Bedirxaniya û Medirxaniya Bedirxaniya bi xwe ferman li Kurda rakirine. Bela xwe ji Bedirxaniya veke. Qurbana çavê te. Here dîroka Bedirxaniya bixwîne. Bêmatilawan ketiye nav xwîna çiqa Kurda. Bêbes. Wextê nexweşîke nefsî mir çêbê ji ber ku ez ji taîfekê me ya ji tiştekî me. Qurbana çavê te yanî niha ji te were ez însankî nexweş im nexweşî li min re çêbûye. Yan tu nexweşî ku tu rastiyê nabêjê yan tu nexweşî tu rastiyê nabêjê tu heqîqetê nabêjê birayê min tu însankî nexweşî tu ji dîrokê xweşik fêm nakî. Tu nizanî dîrok dîroka kurdî çawa dir. Heger te fêm bikira heger te fêm bikira Bedirxaniya gelek cara çend cara bi destê Osmanliya girtiya û şerê Êzîdî û Elewiya û Ermeniya kiriya. Here Bedirxaniyên bên ji min re alkê ava bikin û ez ê ala Bedirxaniya ser serê xwe qebûl bikim û ne wan ava kiriya. Ji ku wan ava kiriya wan? Qurbana çavê te. Bedirxaziyê Bedirxanî jî ne lazim. Çavê te. Kî dirêzê te ma? Çavê te maç dikim gelek spas ji bona tevlîbûna te silav û rêzê min ji bona te lê tu ne serîhî tu ne rastî biraw. Xêre xêre qaleman xwedê heye. Gelek spas û silav û rêz birako. Silav û rêz ser çavan. Oxir bê birakê Hesen. Însan divê destê xwe deyne ser demîr û ojdanê xwe. Tu bê heger YPG û YPJ nebe ya nehata bedîl çi ye bedîl kurdê me yî bakur zanê bedîl yanî ê ji bedêla wan ve kî yê bikevin cihê wan dewsa wan abê nina nina ew miletçara wan nema tiştekê xwe li têlaxin ê wekî nina mana wê evê di mirîne birayê me ninin Ti kesî din ne ji wan û pê ve. Ew in ê go şoreşê dikin, ew in ê go xwîna xwe dirijînin, ew ê go ê go ê go birîndar dibin, ew in ê go te'bê bînin. Û heger ew rabûn, kî ya nina, ê nine wekî nina, tu hatî dawa çi kê birayê min? Rabe û rûne, nankî bixwe û deh nana serqey serê wan şervana bide. Ma bên tirretirrê em ser serê hevdi bikin bi tirr û fisa hêk germ nabin û nayên kelandin qurbana çavê we. Ne hewce îştexaliyê vala ka yekî di yekî zane ez xwazim yeke min re derbas be yekî got karim dilê xwe lê rehet bikim ez li wan gerim. Birakê Hesen feqîr bû. Ka ji min birayê min başî ne mêvan kî ku hat xebera ji min jî re bidê û xebera ji kî jî re bidê yek ji we bersivê bidê ez ê cewa ez ê bi cewaba we bersiva we bidim û ez ê we ji rûpelê jî biavêjim. Ez ê we blok bikim. Mêvanê min mêvanê min a. Rûpela min mala min e ûn hemil ser serê min û ser çavê min re hatin. Kerem bikin derbas bin. Ûn xebera çênabê bikin partiya. Hûn xebera çênabê bikin seroka. Heta bi Erdogan çênabê hûn xebera bikinê. Heta bi Erdogan. Çênabê hûn bikin Edyana. Çênabê hûn bikin ne Mihemed. Ne Şîxadî. Ne nizanim kî. Çênabê birayê min ez qebûl nakim qîma min nayê fêm bikin. Min ji Facebookê derketime ji ber van însanê halo evê got şev û roj xebera dan û gotinê bêexlaqî digotin û gotinê ji Xwedê re nelazim digotin. Niha ez bikevim Facebookê 1500 însanê vê kêlîkê li min bihesê. Hûn tev de jî zanin. Ez hatim ez civatek muhterem xwazim. Yanî ne hewceyî xebera ye. Divê em hebekî berfereh bifikirin. Em hebekî berfereh ji hev re bidin û bistînin. Bi xebera te tişkî pêş naxê birayê min. Te xeber kirin Hesen û Hesenê xebera bikê te, te xeber kirin Qehreman û Qehremanê xebera bikê te. Ka me çi ji hev di fêm kir? Rabin bira were. Ti îşê me ne were em ê herekê carê êvarê beskî çêkin û em ê jina 900 bavî hev bînin firingî. Hûn xwazin wilo. Tu nikarê şerê dijminê xwe bi xwe bera bikê. Tu nikarê şerê DAIŞ bikê bi xwe bera. Heta sibe tu li ser sefhakê xebera bikê DAIŞ ka te çi bi serê xist. Xeber xeber in, bêfêde ne. Xeber ê însanê ji Xwedê re nelazim însanê zeîf, însanê ku nikaribê li ber xwe bidê. Ev xebera din. Kerem bikin yek ji we telefonkê bidin. Ka yanî 150 însan li Mihesê rast e yekî rêbaza Berzanî da me de ne xwe veneşêrin ya û eyb e ji we re eyb e. Eyb e gelî miletê rêbazê. Gelî miletê ku xwe kin siqûr Berzanî. Xwe kin zarokê nehiç. Kerem bikin. Qehreman Êzîdî li benda we ya. Telefonkê bidin Qehreman Êzîdî ser WhatsApp. Çênabe ti kes xebera Şêx jî re bide. Şêx xet el ehmer e birakê herdem çavê te maç kim kezeba min o. Şêx Ehmed xeta sor e. Man sollte kof ya kerem bikin yek ji we telefonkê bidin. Şêx Ehmed bihata minê eyara lingî bikira 99 ka ew jî dayê Xwedê nwî nehê lê Xwedî bi qurbana serê şervanê mekê. Ez ê xwîna wî li qondera şervana bidim. Ez ê bigurînim û xwîna wî li qondera şervana bidim. Ez ê bi qurbana serê şervana kim. Qehreman fi video al youtube ewel ehdas Kurdiya tabe'ene kesê exed û elem Kurdistan. Min dît birayê me min dît Şîraz Beşar delalê min o. Min dît wexta ku rajin beyraqa xwe çin pêşiya Cebhet Nesra ya Daişa Wexta ku tif kin wana bên qila qila lek heko şeref û namûsê we re hebû ew ê nizam çi bikira. Wan bênamûs kin li wê derê wekû çika bazdirin ji ber wan. Yanî ev ne beşer in qurbana çavê te. Ma beşer in. Ev tirsonek in. Ev ceban in. Ev newêrin devê xwe li ber dijmin vekin. Bes ev însanê mani'l xêr in, însanê xerabûnê ne, Ji xiyanetiyê pê ve di laşê wan de derbas nabe. Yanî êgo bêje ez rêbaz im û ez nehecim, ez ne bi şoreşê re me û ez li dijî şoreşê me û bi şev û ro li ser kêmasiyê şoreşê disekinê û behsa bitûlatî û mêrxasiyê şoreşê nekê, ev însankî derwîne kezaba birayê min. Derewa ki yekî were bê ez însankî musteqil im, ez hatime Şaşîtî hemû partiya bêjim. Birêz Berzanî ev şaşîtî kiriye û pkk ev û ev û ev û ev û ev û ev kiriye. Heta yekê ya Berzanî bêje dihayê pkk bêje. Ev terewakê munafiq e. Ev însankî bi dil û canê xwe ve bûye nehca xaîn re ya. Jê bahwer nekin. Yanî ber bênim min re derbas bin û min re bikevin meselê. Bê ma zê çi bi serê wan bikim û min bi serê gelka jî kiriye. Ji ber wilo jî newêrin. Ji ber ku van tim û daim di miqabilî me înhîzam dîtina. Binketin dîtina. Nikarin ez xortikî seh sala li Elmanya, ev seh salî ez neçûme Rojava. Seh salî me perçek ji axa Kurdistanê jî nedîtiye û ez li vê derê sê ribê emrê xwe min li vê derê derbas kiriye heta niha. Heqa niha evê ku nû hatîn ji wan dera bawer bike niha derbas bibe yek ji wan Min bixwê lo, min bixwê mişteqaliyê. Lê nikarin ê wan ê min çi bixwin? Nikarin ji ber ku ti bersiv li cem wan nina. Heger tu ser rastiyê bê û li ser heqiyê bê û tu zanibê gotina te rast a û delîl û isbat ji te re hene, ê çi bêjin birayê min? Ê bên xewn û xeyala ji te re bêjin, ê bên derewa ji te re bikin, ê bên bêbextiya bikin. 150 însan li mehsê hemiçkê tif bikinê. Ê hingî bazdana Xwedê baz bidê. Ne hewceyî gotinê vala ye. Ji ber wilo jî carê ser rastiyê bin, li ser heqiyê bin. Heger tu li ser heqiyê û rastiyê mayî ti kes nikare pişta te li erdê xê. Bi bext û ojdan bin. Ma gelo çi ji min kêm e? Ez rabim bi saeta li vê derê rûnim, ez qirka xwe ziwa bikim, ez deh çixara vexwim, 15 çixara, Wa 15 çixara ez karim heta roja di êvarê jî vexwim. Na. Û ez ê bê qirqira min, ma ristikê sukra diya min qetahane heta goz dikim. Na. Lê demîr û ojankî me heye. Ez qebûl nakim, ez tehmûl nakim. Xîreta min tehmûl nake. Ez li vê derê rûniştî min got ez di gotina ji wan şervan û keç û xortê me yî dela ra, ji van her du alê dela ra got ez di gotinê xweş nebêjim. Ez stranek xweş çênekim heke ez helbestvan bim. Qurbana çavê wan. Heke şair bim ez şerek xweş çênekim. Heger ez hozan bim stranek ez xweş ji ser wan nebêjim. Birakê Îmad Kakilo silav û rêzê min dîsa jê re hene belkî nerîna wî ya bi şev û roj pêşmerge û pêşmerge qurbana çavê te. Ma te çi elaqê te ji pêşmerge heye temam. Em ê bi ew jî pêşmergê kurdan e ser sera û ser çava. Heger te yek kir ser wan çêkir pêncar serê xwe çêke. Mamosteyê hêja û delal Ebdulqadir Silêman ji min re çûye li wê derê klîpek li ser pêşmerga çêkiriye. Wer nav şoreşa xwe di nava şoreşa xwe de rûne klîpkê li ser şervanê xwe çêke. Mehmûd Ezîz silav û rêzê min ji wî jî re mamostekî mezin e. Xwe tavêjê nava siyasetê. Seîd Gabarî rehma Xwedê lê bê. Hunermendkî împerator bû. Çima te ser şoreşa xwe nabijê? Çima tu ji bona şoreşa xwe dey nakê? Çima tu ji bona şoreşa xwe nastirînê? Pêşmerge ser sera û ser çava lê tişk ji min re nekirine. Êvar baş birayê delal. Êvar baş hevalê Qereman silav û hurmet ji bo te û ji bo mêvanê te. Ser çavê min kî ye min re birayê be. Birayê min navê min Abdullah ye ez kurdî ji bakur im ez bawer dikim mafê min jî heye ez dixwazim hinek tişta bibêjim. Mafê te heye mana navê te çi ye birayê Abdullah? Nava manê mana navê min ez bavê Mihemed. Birakê Abdullah birayê min kerem bike bi rastî ev pirsiyar ji bona Rojava ye lê xem nake tu jî karê çend gotina bêjê kerem bike ez xwazim ez xwazim bêtir Kurdê Rojava derbas bin em em vê çareseriyê yan em vê nîqaşê di navbeyna hev de bikin lê kerem bike birayê min tu karê biştexlê. Rast e min got ez ji bakur im lê ji bo min ne xem e. Rojava an Başûr an Bakur. Qurbana çavê te birayê birayê Evdila birayê Evdila. Başî niha niha eşîrika yan kozika ji eşîrê re bêjin koz. Ez ê bê eşîrika di wê eşîrê de gelek bavik hene û di wan bavika jî de gelek malbat hene. Her malbatik jê jî Tiştî wanî prîvat hene di nava hevdu de safî kin. Ne di nava wî bavikî de û ne di nava eşîrê de. Ew di nabeyna xwişk û bira û ew di nabeyna. Rast e heme ehlê hev in û heme xwedî hev in, lê belê tişkî wê mal wê malbatê xas heye. Vêce ev tişkî wilo ne birayê min. Ev tişkî xas prîvat e di nabeyna me de, tu jî birayê me yî ser sera û ser çava. Em nabêjin tu ne Kurd î û em nabêjin Kurdê Başûr ne Kurd in. Hekim li ser Kurdistanê ştexilîn birayê min ser sera û ser çava. Lê kerem bike dîsa dikarê biştexilê. Birayê min ez baş dişopînim, ez mijara te jî baş zanim. Lê belê rast e mijar Rojava ye, mijar mesela hinek kesê ye. Lê ez dixwazim hinek tişta bêjim birayê min ti royî bi royî çi zixûm bi zixûm têkevin nav çavê wî. Dibêje, Gere hûn dibên îdara zatî, îdara zatî ez bawer dikim rêvebiriya xwe ser e, bi erebî ez hinek peyva erebî jî ji Belê belê erê erê ne ser xêrê ketiye ser zimanê me. Ne xêr bi tirkî ji me re hindik bû em erebî jî elimî. Rast e. Dibêje gere em vê rêvebiriyê hilweşînin, xira bikin ev tişkî ji bo Kurdistanê. Saet xweş te jî dît. Gelo ma Ka te ji bo Kurdistanê çi kiriye, pêşmergê roj ji bo Kurdistanê çi kiriye? Tu diçû bi pera te xwe difirot, te diçû li Libya şer ji bo kê dikir? Bavê Kurda li wir bû, warê Kurda li wir bûn. Erdogan tu pera te, îrada xwe, te şerefa xwe bi kirê dabû, bi kirê, bi deynî, bi kirê te dabû. Tu diçû te li Libyayê şerê kê dikir, ji bo çi dikir, çîşê te li Libyayê hebû gelo? Ha mijara me ne Libyayê, mijara me ENKS yê, li ser ENKSê gelek tişta me re dikarin bibêjin. Ê ku kovara tirka çê kiriye Ataturk tu zane pey veqûyayê gotî kurdê heta tu dikarin bi kar bîn û dawiyê pînê li qûna wî bixe. Ha vana jî ew mesele ye. Ana Erdogan tim kar tîne, dengê min tê hevalê Qaraman? Birayê me ev neviyê Bedlîsî ne, neviyê Bedlîsî, Îdrîsê Bedlîsî ne. Rast e. Ev xwîna, ev xwîna kurdatiyê, xwîna kurdatiya paqij damarê va de nameşê qurbana çavê te. Ev xwefiroşê welat in, xayinê welat in. Kerem ke. Hevalê Qaraman, gelek tişt hene. Tu zane îro dibêjin bira pkk ji Rojava derkeve, bira Kurdê Bakur ji Rojava derkeve, nizam bira kî ji Rojava derkeve. Gelo ev daxwaziya kê, kî viya dibêje? Erdogan viya dibê, dewleta Tirk viya dibêje. Dibên bira pkk ji Başûr derkeve. Kî viya dibêje vaya daxwaziya kê ye? Daxwaziya Osmanliyayê, daxwaziya dewleta Tirk e. Erdogan çi dibêje, Birayîm Biro û Elîko û Tirro û Birro va Zuxumana rastî navê we wexta tê ser zimanê min, tansiyona min radibe. Belê, ne ne bira ne bî. Yanê divê bira vêya jî baş bizanibe. Ha ez ne berpirsyarê Bakur im, derdê min ne Bakur e. Li wexta hat mêranî û mêrxasiyê, Kurdê Bakur sînor ji ortê rakir. Hinkî destê xwe bidin ser wîjdanê xwe. Ez vira xelet fehm neke, ez natim vira ew bakuriya bikim. Her wa şehîdgehê li wê derê li wa cangoriya binere çend hezar Kurdê Bakur hatine li wê derê canê xwe dane ferq nake, ji bo min ferq nake. Lek hinek kiramet û hesiyet û şeref bi mere re heve, gere merin nebêje bira Kurdê Bakur ji vira here. Bira Kurdê Bakur nizanim herin. Dibêjin bira herin gundê Apo azad bikin nizanim bira herin li Bakur nizanim azadîkê bikin bira herin Amedê azad bikin. Vana giş derew in, vana giş talavêre ne, vana giş xwefirotan in û viya her kes jî zane ê ku hinek hene dixwazin rastiyê bibêjin ê hinek jî hene naxwazin bibêjin. Yanî vaya bi kurtasî xwefirotin e birayê min vaya xwefirotin e. Away Efrîn li ber çavayê Efrîn kê firot? Tu çû lo derê ser mezelê wa te digot Ellahu Ekber te Fatiha ji wa re xwend nav çavê te de lê xist tûyî nav çavê te kir got siktir we here got. Te dît, te dît, wê jî ew qatilê, ew qatilê Barîn bûn birayê me. Ew qatilê Barîn bûn, ev ser, ev ser qatilê Barîn sekinî bûn, ev Fatiha li ser qatilê Barîn nalet û sed nalet li wan û wî qatilî bê. Birayê min wa vîdyona wa dîmena giş wan li ber çavan in, bîska da û camêrek derketiwe li ser tu camêra tişta nabêjim. Belî Erdogan Davudoglî tu jî dizanî Davudoglî serokê Tirkî bû salek belê. Davudoglî bi xwe li başûrê Kurdistanê pêşmergê roj, pêşmergê ziqûm, agir di wa û navê wa keve agir bi mala wa bikeve ew ê hîn kulpê wê ew ê derin. Davutoglû hat li wê derê bi xwe ders û talîmat da wa. Hat li wê derê serok serokwezîrê Tirkî bû. Ne hindik bû. Hat li wê derê bi xwe got ez we perda Birayê me, perwerde bikim. Birayê Çek û Abdullah. sîleh dan we. Birayê Çek û Abdullah sîleh ne ne dan ne we. çek û ne çek û sîleh bûn. Qurbana çavê te hat çokelat û şekir li navan gerandin ne sîleh bû. Erê lo em wer bibêjin. Îja van tiştana giş li ber çavan in. Û le tişkî deyî, le tişkî deyê bi rastî zikê me re pir dişewit divirêne. Tişkî deyî hemû dinyayê ji YPG'ê re, ji Rojava re rêz û hurmet girt, Ewropayê bi bi serleşkerê YPG û YPJ'ê pêşwazî kirin, Amerîka jê re hurmet kir. Amerîka Mazlûm Kobanî dawetî welatê xwe kir Trump, dewarekî heşa wek Trump. Le va kurdê xwefiroş rêz û hurmetê ji YPG'ê re, ji Rojava re, ji xweseriya wir re nagrin û vêya jî li ber çavayî vêya dinya gisan ew jî zanin çawayî. Peyvek birêz Osman Baydemir jî hebû digot kurdek here li ser hîvê here li Jûvîterê jî ji xwe re çadirekê vegire, dewleta Tirk û Erdogan dibê em vêya qebûl nakin. Le li ber dilê min Li ber dilê min ew kurdekî ku bibêje di bin gora axa şehîd de bibêje ez vê xweseriyê naxwazim gere ev xweseriyê em li dijî vêya bimeşin gere em vêya xira bikin em hilweşînin li cem min namûs û hesiyeta wî kurdî tune yê û ez dixwazim kurtasî vana bibêjim wexta te pir negrim ez bawer dikim min dilê kesî jî neyêşandibe ez bawer dikim tiştê min gotin 100% wê rast in. 100% rast in gelek spas ji bona tevlîbûna te birakê Evdila min wext gelek da te çavê te maç dikim. Adê şebaş ser çavê Şebaş ser çavê min oxir bî. Oxir bê ser çavê birakê min tafîna. Kak wa fişyar bûwa. Eger vî rastaye, vî raştaye belkî vî hebikî dilê min rehet bikira. Ev jî ranajî. Ya bi telefonê din hemiçka tike ji wan ranajî. Telefonê wan hemiçka Qehreman Êzîdî lifê de ya. Hemiçka xwe veşartiya. Hemiçka xwe veşartiya. Ez ê bitefînim. Ev jî ranajî. Welhal baş e birayê delal. Xwişkê hêja çavê we maç dikim silav û rêzê min ji we re hene. Hêvî kim we şevik xweş û geş bi me re derbas kir. Şevik baş we bi me re derbas kir. Mixabin û mixabin. Ha ev e rêbaza Berzanî. Şevî dive min parve kiriye li ser Facebooka xwe li ser ya Jiyan Otman. Na Şîraz Beşar qurbana çavê te me ma wêrin bahor bikin ber seha min re newêrin biştexilin. Bêjim çi bêjim. Birakê Bîrhat tu bi xêr hatî ka birakê Bîrhat. Ya qehreman Êzîdî tu. Çavê te baş kim birakê Kewal bavê Muhammed kes dizanê be. Û birayê Miho axa ka bila xweş bavê Miho veke lo. Bes e. Tobe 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 toba ji mir gotin toba. Ey rêbaza Berzanî go qehreman toba xêr henoba. Em ti cara bi te re dernakevin besa û laîfa û mubaşira. Xwedê li ber destê te û Xwedê toba. Ji ber ku tu zanê tê ara lingê me bikê çiqas zû zû ba û tobe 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 toba lo qehreman toba. Heta em sax in li ber destê te li me tobe lo. Çavê we maç dikim gelî guhdara û gelî xwîşk û birader û hevala. Em hatin dawiya bernamica xwe. Herin ji xwe re bigerin û rûnin li mala. Çavê te maç kim Bîrhat, birakê Baz, Miho Axa û Hemiçik ê go be me re. Qurbana çavê we. Gelek spas. Şeva we tev demînê xweş. Xwedê û Tawisî Melek bikê ku tim û daîm li ser we bibê ronahî û nebê tarî û reş. Ez bi xwe bi zimanê xwe zê dua ji we re bikim. Fatîha min bi zimanê min e, ne bi erebî ye. Û carê çi sibeha û rabûn gelî keç û xorta, carê ji xwe re dua kul û xweş bikin, ne îbadetê bikin, dua bikin. Dua jî tişkî bê fêde ye, bahoriya min bi dua jî nayê, ev jî derew in. Lê ma tiştê xweş xweş e, lo sebra xwe pê tînin, dilê xwe pê xweş dikin. Gelek jê carna ji tengasî dibêjin bi in û em ji Rebbê xwe re dua dikin. Kuro ma Rebbê te, Rebbê te li vê dinyayê bû ji ber te baz daye. Çûye ezmana, çûye ku derê em jî nemazanin. Heger te qenc bûye li cem te bimaya arî te bikire. Naxwaze hisa te jî bike. Bêje silav û rêz ji bona we tev de çavê we tev de maç dikim gelek spas ji bona guhdariya we. Heta siba du siba kata bibînin. Robîn El Kurdî tu çi nivîsandiye bira û kazê li benda te bim heta tu dîse binivîsê ka bêje ji min re te çi xwazê ez ê bersivê bidim Robîn El Kurdî çavê te maç kim bira kê eman ser serê min tu jî bi xêr herê birayê min qurbana çavê te. Ka benda Robîn bin dê Robîn dê Robîn dê Robîn her hebî û jî her hebin Rebî çavê we maç kim. Ev beyraq. Êgo şeref û namûsa min diparêzin ev beyraq in. Ya bavê diya min, qurbana çavê we. Û êgo min biparêzê ez ti cara pişta wî bernadim. Ez ti cara xwe li hemberî wî nankor nakim ji ber ku nankorî gelkî pîs e. Hatine baza nehatine va dere hemişik li ser sosyal û jobsenta û ser rahat pêncê sibê li divê deriyê tafila tafil hûn zanin çi ne gelî bira tafil ew cihê sêwiya ye lo cihê sêwiya yê go çin ji xwe ra nanê şevî di feraxê go supermarkta bavêjin wextê wan li ber derbasbûnê ye birayê min yanî rojik maya go derbas bin çin li wê derê ji xwe re tînin û gû di xwe de hişk dikin heşa Ta neçin kîlo goşt ji xwe re nekirin yan şîvkê ji xwe û zarokê xwe re xweş çênekin. Wan perê sosyal a wan ê deynin ser hev û ê bişînin rojê ava li wê dere li wa dera ji me re qesr û qonaxa ji xwe re bikirin û ê bêjin miletê wê derê kanê ev kê ye? Belê. Wê bêjin ê bê wela filan keso çûye Ewropa, li ser xwîna cangoriya hatiye Ewropa ma li ser çi hatiye? Li vê derê jî azoltiya xwe li dijî YPG û YPJ'ê daye. A bêjin me ji ber YPG û YPJ'ê baz daye. Ha ev bêbextî û nankorî ye birayê min. Silav û rêz hevalê birêz bixwin kîlo goştê berêz şeva we teze bînê xweş.